95 Bara hejîrê Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet bi hejîrê û bi zeytûnê û bi çiyayê Sînînê û ew bajarê tenah. Bi rastî me mirov di bêhtirîn şêwe de çêkir. Paşê me ew zivirande nizimtirîn nizimatiyê. Xêncî ewên ku bawer dikin û karên durist dikin. Paşê dê ji bo wan padaşeke bêpayan hebît. Baştir çi wer te kir ku tu paşê haşa li dadweriyê bikey. Meger Xwedê bi dadtirînê dadwera nîne?